Rejima Irane 25 girtiyên din jî bîdarvekirin ku yek ji wan cî ne. Pêka dawî raporên belavbûyî li roja sêyê kanûna pêşîn, Pirvelî Şeybanî li girtîgeha rejîmê li bajarê Sebzewarê, Keywan Şebekş li girtîgeha rejîmê li bajarê Beme, girtiyekî ku nasnameya wî nehatiye zanîn li girtîgeha rejîmê li bajarê Kenganê û Elî Kelhûr li girtîgeha rejîmê li bajarê Gurganê de hatine bîdarvekirin. Hervîsa li vê rojê de Yusif Cemşîdî li girtîgeha rejîmê li bajarê Benderebasê, Sefat Ozîpur li girtîgeha rejîmê li bajarê Gunabadê, Emîr Mamî û du girtiyên din ku nasnameya wan tiye zanîn li girtîgeha Kizilhisar a rejîmê li bajarê Kerece, Hîsam Norûzî û cinek ku nasnameya vê nehatiye zanîn li girtîgeha Vekîlabad a rejîmê li bajarê Meşedê hatine bîdarvekirin. Hervîsa li roja sêyê kanûna pêşîn, Mehdî Cewanmerdî li girtîgeha Lakana rejîmê li bajarê Reştê, İman Murtîzayî û Ebûfeyz Dawûdî li girtîgeha rejîmê li bajarê Simnanê de hatine bîdarvekirin. Roja pêştir an ku sêşemî duyê kanûna pêşîn jî Mihemed Nûrî, Husen Şefîzade û Kulamrîza Behramî li girtîgeha rejîmê li bajarê Simnanê û Şumal Mihemed Reşîd û Erdelan Husenelî yên xelkê bajarê Musîlê li Başûrê Kurdistanê li girtîgeha destgirda rejîmê li bajarê Sfehanê de hatibûne bîdarvekirin. Roja duşemî yekê kanûna pêşîn jî Ebdullah Berahûyî naskirî bi Seyid Elî û Merdad Espît li girtîgeha destgird a rejîmê li bajarê Isfehanê, Husen Zemanî li girtîgeha rejîmê li bajarê Durûdê û İbrahîm Tebrizî li girtîgeha rejîmê li bajarê Mihabadê de hatibûne bîdarvekirin. Li roja yekşemîsiyê Çiriya Paşîn jî Siper Goderzî li girtîgeha rejîmê li bajarê Burucerdê û Pervîz Rîgî li girtîgeha rejîmê li bajarê Zahîdanê de hatine bîdarvekirin. Rejîma Îranê bîdarvekirinan vek alaveke tepeserkirinê li hember gelen li Îranê bi taybet li hember gelen Kurd û Belûç de bîkartîne.